nîşan bidin gelê me xatirê xwe yê dawiyê ji pêşengê siyaseta demokratîk, ji damezrînerên PYD, ji şehîd bavê welat, ji şehîd Salih Muslim dixwazin. Şehîd Salih Muslim sala 1951 a li gundê Şêranê yê bajarê Kobaniyê ji dayik bûye. Bavê şehîd şervan e ku kurê wî sala 2013 an dema ku li hemberî komên çete şer dikir gihaştibû asta şehadetê. Ji lewra jî sibê wê rêwresmekê girseyî li goristana Şehîd Dicle ya li bajarê Kobaniyê were sazkirinê û wê cenazeyê şehîd bavê welat, cenazeyê şehîd Salih Mislim li kêleka Gora kurê wî yê şehîd li kêleka gora şehîd Şervan bi axê were spartin. Belê temaşevanên hêja ev jî ew dîmen in ku. Şwazîkirin êdî xatirê dawiyê ji şehîd bavê welat, ji yek ji kesayetên herî diyar yên şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku ked û roleke bêhempa pêşkêş kiribû, êdî xatirê xwe yê dawiyê şehîd bavê welat dixwazin. Ambulansa ku cenazeyê şehîd bavê welat lê bar kirin hêdî hêdî ber bi warê wî ve, ber bi Kobaniya berxwedanê ve tê oxirkirin û bê guman ber bi bêdawîbûnê ve tê oxirkirin. Weke ku di nava got ew jî birêz Emîne Osê ye, xatirê xwe yê dawiyê ji şehîd bavê welat dixwaze bi çavên tijî rondik. Ew jî yek ji pêşengên tevger û rêkxistinên jinan li Rojavayê Kurdistanê xatirê xwe yê dawiyê bi rondik û bi dilên tijî xemgîn ji şehîd bavê welat dixwazin, bavê welatê ku.